ناوچەیەن دەردۆرا منبج کۆبانی و گرێ سپی هەروەها ناوچەیەن ڕۆژهێلاتێ فەرات درۆژەوێ دەنە. سەرۆکۆمارێ تورکیە ڕەجەب تایب ئەردۆگان دەدەستپێکێدا گەف ددانە ناوچەیەن ڕۆژاوای کوردستانی و منبج لێ ددەما داویدە گەفێن وی ناوچەیەن ڕۆژهێلاتێ فەرات لەخۆگرتن کو بهتر ji carekê nîşan bi wê yekê daye ku weke her du operasyonên bi navên Çiqlê Zeytûnê û Mertala Ferat ew ê operasyoneke hevşêwe li Rojhilatê Ferat bidin encamdan. Bi armanca bidawîanîna desthelata Rêveberiya Xweser, Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê û Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê li wan navçeyan weke ku ew dibêje. Hikûmeta Tirkiye di çend rojên borî de li hinek navçeyên Minbic, Kobanî û Girê Spî gefên xwe xistin warê cîbcîkirinê û hinek navçe û pêgehên hêzên erkê xweparastinê û yekîneyên parastina gel YPG kirin armancên lêdanên gullebaran û topbaranên çekên xwe. Di encamê de hinek welatiyên sivîl bûne qurbanî û ziyanên madî gihiştin mal û milkên wan. Yekser piştî gullebaran û êrîşên hêzên Tirkiye şandeke Amerîkî ji heft zirîpoşan derbasî nav bajarê Girê Spî bû. Hevserokê desteya têkiliyên derve ya Cizîra Rojavayê Kurdistanê Abdulkerîm Umer daxwaz ji hevpeymaniyê û civaka navdewletî kir ku li hember êrîşên Tirkiye bêdeng nemînin û helwesta xwe nîşan bidin. Herwiha daxuya kirin ku êrîşên Tirkiye ji çekdarên Daişê re dibine alîkar. Wiha jî berpirsê navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mustafa Balî ji Rûdawê re eşkere kir ku êrîşên Tirkiye temen dirêjiyê didine Daişê. Li hember van êrîşan Hesedê ragihand ku wê operasyona li dijî Daişê li Rojhilatê Ferat bi awayekî dimkî rawestand. Ew jî weke protestokirinê ji van êrîşan re û weke bersivekê li ser bêdengiya civaka navdewletî li beramber êrîşên Tirkiye. Hinek çavdêr dibînin ku ev êrîşên Tirkiye destpêka cîbcîkirina wan gefanin. Di demekê de ku şerê Daişê hêj berdewam e û tirsa wê yekê heye ku careke din Daeş bi xurtî derkeve û bibe gef li ser herêmê û cîhanê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.